Di bin dirûşmeya li dijî hemû cûreyên tundî û dagirkeriyê, Jin, Jiyan, Azadî îsal li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rêzçalakiyên hişyarkirina li dijî tundiyê hatin lidarxistin temaşevanên me. Temaşevanên hêja, temaşevanên ezîz, temaşevanên bernameya Dorbîn, mijarê ku vê heftiyê em bişopînin di derbarê roja 25 ê Mijdarê Roja Cîhanî ya Tekoşîna li dijî tundiya li ser jinan e. Lewma jî temaşevanê me em ê jinan yê li deverê bibînin, saziyên jin mîna Kongra Star, Mala Jin û her wekî din em ê bibînin. Nerînên wan di derbarî roja 25 ê Mijdarê de bigirin. Ev roj bi vê bûneyê yan jî helwesta wa bi vê bûneyê çi ye? Li devera me gelo hîna jin rastî tundî, îşkence, kuştin û her wekî din tên yan na? Em ê bi çi rengî li hemberî van tundiyan bisekinin temaşevanên me? Bi taybet di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku bi şoreşa jin tê naskirin, jin roleke çawa yan jî bi erkekî çawa rabû di vê şoreşê de? Halê hazir hîn jî tundî û îşkence li ser jinan heye, em ê çawa li hemberî wê bisekinin? Di dawiyê de me berê xwe bidin rêxistina Sara dijî temam temaşevanên me. Rêxistina Sara jî rêxistina li dijî tundiya li ser jinan e. Gelo îsal sala 2023 çi qeys bûyerên tundî, kuştin û her wekî din tomar kirine? Kerem kin em berê xwe bidin jinan. Merheba ji te re Yadê. Ahlen ve sehlen. Tu çawa yî? Baş im, tu sax bî. Gelek spas. Yadê ka destpêkê em te nas bikin. Navê min Emîra Hiso ji bajarê Qamişlê. Baş e. Yadê Emîra mijarê me di derbarê roja 25 ê Mijdarê de yî. Ev rojaya jî bi roja cîhanî ya tekoşîna li dijî tundiya li ser jinan tê naskirin. Bi boneya vê rojê tu weke jineke çi dibêjî derbarî wê de? Yanî em dibêjin ev dema berê hemû tişt destê jinê de bû. Jin rêveber bû, jin yanî hetanî derman çê dikir. Hemû tişt destê jinê de bû wê wê hemû kes bi rê ve dibir yanî derdorê xwe. Ana piştî dewletê desthilatdar rabûn ev hemû tişt destê jinê derxistin û jin kir yanî ku jin nema tiştek be. Rabû îca piştî te dî ji ji destê jinê derket mafê ji destê derxistin. Ema dema me ana piçkî baş bûyî bes hîn jî jin tê qetilkirin, hîn jî jin tê kuştin bi navê edaletê, bi navê namûsê, bi navê dibê em namûs in meselen. Ma ma namûs ne jin e namûs. Yanî baş e. Ji xwe şoreşa Rojava bi şoreşa jinê tê naskirin. Yanî jinê jî di vir de roleke girîng lîst. Dikarîbû heta asteke baş xwe azad bike. Îro ro em nas bikin di nava civakê de rewşa jina li vir çawa ye ya dê? Xwedê ez dibêjim belkî nêvî jî belkî baş bûne yanî ev ev fêm kirine ku jin mafê wê heye û jin heqê xwe dixwaze û karê xwe dikin û tev di jî yanî ser ser mafê xwe rûnanê û wê tekoşînê jî bikin heta nuqta dawî. Yanî çima ev jin wilo tê perçiqandin, çima ev jin tê kuştin, çima heqê vê jinê tune, çima wextê wîraset tê weziandin, çima li zilam tê weziandin, çima jinê nayê weziandin. Ma ew xwîşkaya jî ne wek wa birayê yanî yanî çima jin e heqê wê tune ye. Ev jî cûreyek ji cûreyê tundiyê ye. Erê ew jî ji xwe ê tundiyê ji xwe vê tundiyê divê em rakin. Divê hemû jin ser xwe bisekinin. Hemû jin vê tundiyê qebûl nekin. Hîn di mala de hîn zilmê qebûl dikin. Hîn newêrin derkevin. Yanî li vir li devera me hîna jin in hene nikarin derkevin, lêxistin, lêdan û eşkence û tundî li dijî wê tê kirin hîna. Heta dizane do pêr jinik li vê derê xerbî bi bavê lêxistî çima hiş xortkî kiriye, bavê lêxistî porayê giş qusandî kêr danî ser risteyê gotî Allahu Ekber zê te şercê kim yanî ev çi maniya vê tê. Em dixwazin ev tiştana giş rabin. Mazalî tu insan e, ew jî insan e, ew jî heqê wê heye. Ew jî dixwaze yanî ew jî xwe pêş xe. Çima wê ev jin bê qetilkirin? Çima wê porayê bê jêkirin? Yanî heqê wê jî heye. Em dixwazin ev tiştana giş rabin. Di mala di wilo hene bi hezarê malê me yanî belkî em derbas nebûne heme mala, li heme mala wilo heye. Yanî em bêjin wela em xelas bûne em xelas nebûne bes dîs jî dîs jî em em ê tekoşînê bikin hetanî gi em xwe ji vî xelas. Banga te ji bo wa jinan çi ye? Ê ku zanin tade li wa tê û bêheqî li wa tê û eşkence li wa tê û tundî li wa tê lê newêrin, bêdeng in. Çawa ew jinaya dikare dengê xwe bike û xwe azad bike? Hin jî him jî win çawa weke jin dikare bijîne kêralîkar be? Ji xwe ev jinana ku wextê ku xwe bigihînin me, Teban em ê jî alîkariyê bi wan bikin. Ew jî di malê de ne û xwe tirsînin û ê zilamê me wilo bike, ê bavê me wilo bike, ê birê me wilo bike, xwe nagînin. Kombînê me hene, şoreşa me yî, jinê me li hemû taxa kar dikin. Karin xwe bigînin me û û û em em ê bi wan rabin yanî heta heta ku em karibin em ê misaeda wê jinê bikin. Bes ew wextê ew jin di malê de bi yanî em derbasî malan ne hemû mala. Ê malin hene wilo tê de hene û zêde jî yanî. Zêdeyî wilo jî tê de hene. Ka em em jî nema zanin, em wan nas nakin ku em derbas. Ê me wacibê me ye ku em hemû jinan şiyar bikin. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Ehlen û sehlen ser çavê me. Merheba. Ehlen ser çavê. Tu çawa yî ya baş î? Sax bî spas min baş bim. Em destpêkê te nas bikin. Muna Brahîm îdariye li kantona Qamişlo Baş e. Kongra Star. Baş e. Yadê Muna mijarê me di derbarê roja 25 ê mijdarê de ye. Ev rojî bi roja cîhanî ya tekoşîna li tundiya li dijî jinê tê naskirin. Bi boneya vê rojê hûn çi dibêjin? Bi rastî jî di boneya vê rojê de rast e em şermezar dikin. Em dibêjin ev ev roj bi rastî jî Rojek ku hat êno tekoşînek giran gelek giran nîdalek gelek giran hat veşandin ji bo ku em vê heta ku em gihan vê astê ji vê ji bo bîranîna vê rojê em bînin û gelek êş û azarî hat kişandin ji milê jinê ve heta ku em gihan vê asta vê roja ku em îro rûniştine em karibin vê rojê bîr bînin û em karibin tekoşînê jî bikin ji bo ku em vê rojê yanî derbas bikin em karibin hemû jina ji bin şidetê ji bin û ne bes jin wextê em jina jî ji bin şidetê azad bikin bi rastî jî em ê civakê hemû azad bikin. Baş e. Ya di ji xwe em derbasî tecrûbeya Rojava bibin yanî berî şoreşê jin li vir rastî gelek cûreyên şidetê dihat. Ji xwe kuştina jinê di nava civakê de tiştekî pir hesan bû. Tundî rojane li ser jinê dihate kirin. Ji xwe heta roja îro jî jin ji heqê xwe yê mîrasê bêpar e. Lê em nas bikin bi şoreşa Rojava re guhertineke çawa di rewşa jinê çêbû û roleke çawa lîst guhişt ku heta ana civaka me em gihiştine vê astê. Bi rastî jî barê herî giran jinê di şoreşa Rojava di rahiştiyê de. Ji ber rahişt di bara barê giştî jî û barê xweser jî. Barê giranî got me rahiştiyê bi rastî got em çawa va jina ji ji vê şidetê azad bikin, ji vê ji bin vê desthilatdariya baviksalarî em derxin. Bi rastî jinê me li vê de Rojava gelek êş dikişandin. Wek mîna hemû em bêjin Rojhilatê Rojhilat em gelekî me hemû êş dikişand. Em bêjin li vê dê me gelek destkeftî bi dest xistin. Ji ber ku jinê me êş dikişandin jin û mîna kolakî bû li malê. Jin namûs bû kengî dixwestin di bin navê namûsê dihat kuştin. Yanî çê nedibû heta lê bipirsin şeş meh, sê meh, şeş meh hikûm distand mala xwe rûdinişt. Yanî heqê wê jinê daîmen winda bû. Wextê ew jin bi rastî jî di wê astê derbas dibû civak hemû jî di wê astê derbas dibû. Ji ber ku jin wextê dibû kole di civakê de û di bin wê şidetê de bû. Zarok jî di wê şidetê derbas dibûn. Civak hemû di wê de yanî ji hev diket. Yanî ew hevgirtina civakê jî tê de nedima. Ji ber vê şideta ku ser jinê de derbas dibû. Ev şidet jî di bin navê olat derbas dibû, di bin navê namûsê derbas dibû, di bin gelek em dibêjin tundiyê dihat derbaskirin, di bin gelek eşke em bêjin gelek tundî gelek cûrê tundiyê ser dimeşiyan. Bes bi şoreşa Rojava re bi rastî jî gavik mezin hat avêtin ji milê jinê ve û ji milê hemû civakê de wek ku em dizanin. Bes ji milê jinê ve jinê me îro gihan asta bi rastî bi xêra fikir û felsefa Rêber Apo. Û ji ber ku ew fikr û felsefe û perwerdeyê ku hatin standin û ew zanabûna ku civakê dihat pêşxistin, bi rastî jin giha asta bibe hevserok, jin giha asta ku bibe îro wek ku me got êno li Qesra Elîzê bi cilê eskerî derbas bûn. Yanî tiştek gelkî giring bû di alemê de jinê me di Rojava de bûn mînak û di vir de jî gelek curê tundiyê jî me karîbû êno em bişkînin. Ji ber gelek perwerde û gelek astê ku me karîbû em xwe bigihînin civakê, di vir de rast e em negihan hemû civakê jî, bes me karîbû jinê hêdî hêdî ji wê tundiyê em rê pêşêkin, em gihan ser riya yanî wek ku tu bêjî em riya azadiyê pêş bixînin li vir. Heta roja îro ez wê yekê pirsim yadê Mûna, hîna jinên me hene rastî tundiyê û îşkenceyê tên? Rast e, hîna jî em dibêjin yanî hîna çend em bêjin niha tu derbas bê gelek ciya em bêjin Munezama Sara, Mala Jin karin gelek meselen mînaka bidin ji ber hîn jinê me li gelek bajara li rastî tundiyê dibin bajarê me yê Rojava yê gomgehan vê astê hîna jî em dibêjin ji ber eqliya qebelî ji ber ku hîn eşîrtî gelek ciya tê pêşketiye hîna em negihane wê astê rast e jî dîsa em jî dibêjin Belkî milê giran jî ser me ye hîn min rexnedayînê xwe din gom negihan hemû jina. Bes hîna jî em dibêjin di hundirê malbata de jî ew silta baviksalarî, ew desthilatdariya baviksalarî jî hîn pêşketiye û gelek ciya jî ji bo bercewendiyê şexsî bi navê em bêjin bi navê namûsê jin hîn rastî tundiyê dibe, hîn rastî kuştinê dibe. Ji ber vî tiştî jî em dibêjin bavê me barê me giran e. Û ji xwe me dest pê kiriye di gelek ciya de di hemla xwe. Ya dê rixmê ku saziyên jinê di heme bajar û her taxekê de hene, lê çima ew jineya ku rastî tundiyê tê newêre doza mafê xwe bike yan jî berê xwe bide saziyekê ji van saziyan bê ez te'de li min tê, tundî li min tê. Pêwîstî bi çi heye mînak win yan jî saziyên dîtir be ku hêzê bide wê jinê ku karibe doza mafê xwe bike? Bi rastî jî ji aliyê hêz ji milê hêzê ku em bidin jinê ji bo ku karibe da dawa doza xwe bike meselen dawa mafê xwe bike. Me di gelek taxê xwe de ji xwe hemla xwe me dest pê kiribû a dijî tundiyê û her sal jî em dest pê dikin û hemleyê me berdewam in. Yek jê me perwerde gelek ciya da, me sîmîner dan, heta me gihand û asta ne jin tenê em perwerdê bidin. Me perwerde da hevalê zilam jî ê mêr jî. Me got ji bo ku em karibin wê zihniyetê, wê zihniyeta baviksalarî, ew zihniyeta qebelî, ew zihniyeta bi ol girêdayî olê siyasî a ku însan girê dabû, yanî bi rastî jî a ku jin xistibû bin çerşefê reş de, me em me ev hemle berdewam kiriye û hîn hemleyê me berdewam in ji ber wilo li hemû taxa, li hemû bajara, li hemû belda, li hemû yanî gundê me me dest pê kiriye sîmînerê xwe em didin. Bes dîsa jî em dibêjin hîna jî ew tirs di hundirê gelek jina de heye. Hîna ew tirs derbas nekiriye belkî ji wê desthilatdariya di malbatê de. Belkî ji wê tirsa olî de belkî gelek tişt hene hîna em dibêjin. Em negihane hemû jina ji ber heya ana jî hemlê xwe me bêhtir girantir kirine û me semînerê xwe li hemû taxa dîsa girantir kir. Em derbasî hemû malbata bûn û xeyrî semînera heta bi ziyarata. Baş. Ji bo wê jî di dawiyê de banga te ji bo tevahî civakê çi ye? Bi taybet him zilam jî him jin jî ku bi taybet rastî tundiyê û îşkenceyê tên, mafê wan tê xwarin, banga te ji bo wa çi ye? Rast e, belkî em hemû jin jinê vê civakê bûn dîsa em dibêjin, bes em dibêjin wextê ku me xwe gihand asta bi fikir û felsefa Rêber Apo wek nan û av me ji xwe re esas girt, me perwerdeyê xwe ser wê stand. Bi rastî me jî karîbû em bi fêm kên ên û çiqa asta civakê dike meselen ketiye wextê ku jin di bin tundiyê de bê, jin wextê em nabêjin jin tenê di bin tundiyê de ye, dîsa jî em dibêjin jin wextê di bin tundiyê de bê, zarok di wê fikrê de, di wê tundiyê de, di wê êşê de, di wê îşkenceyê de raz mezin dibe, ew zar ew zarok jî mîna kolakê mezin dibe. Ev civak jî ne bes em kolê di mal di mal siltê desthilatdariyê de jî em di malbatê de kolê gelek efkar û adatê û em dibêjin gelek desthilatdariyê ne jî û gelek em dibêjin dîsa jî bi ol ve girêdayî bê, hek bi hek bi eşîretî girêdayî bê. Em dibêjin dengê xwe digihîn hemû jina, em hemû jin distê xwe têxin distê hev. Em karibin civaka xwe bi xwe re azad bikin. Ne tenê em jinê azad bikin û em dibêjin hevalê mêr jî û em dengê xwe digihîn hemû mêra jî em dibêjin heval yanî em dibêjin inu wextê ku jin azad bê tê jî azad bê wextê heyatik xweş û em dibêjin heyatik muşterekî em bi hev re heyatik nidî bê em bi hevdû re bi rengkî azadî a jiyan bikin xweş e ya em bi rengkî koletî jiyan bikin em dibêjin dîsa jî Em bi hev re bigihin azadiya xwe, em ji bin vê tundiyê distê xwe dêxin distê hevdu de, em karibin civaka xwe timamî ji bin vê tundiyê derxin. Gelek spas. Saet xweş. Merheba ji te re. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Sax bi Rabbî. Gelek spas. Em destpêkê te nas bikin û erkê te çi ye? Navê min Behiya Murad e, rêvebira malên jin kantona Qamişlo. Baş e. Ya di Behiya mijarê me di derbarê 25 ê Mijdarê de ye, Roja Cîhanî ya Tekoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinan. Bi boneya vê rojê hûn çi dibêjin? Ji xwe em bi xêrhatina we dikin. Bi rastî dewra îlamê de bi rastî em gelekî em dibînin girîng e ku yanî wek bê bihêle ku her kes binere bê roja cîhanî a tundiya ser jinê bê çi mana wê çi wata wê ka çilo dimeşin çîroka wê çi ye. Bi rastî ji xwe ana 16 roj hemla 16 roja dest pê kiriye. Ev çend ro û gelek ca yanî wek bê li komîna, li saziya me gelek perwerde jî dan ser tundiya ser jinê a roja cîhanî. Ji ber wilo jî ji xwe her kes zane çîroka a roja a cîhanî a tundiya ser jinê ew hersî xwişkê Merîbal hebûn. Ew tundî li we hat yek navê wî Trexelo bû yanî hakimê wî welatî bû. Ji xwe em bêjin Yanî unf ya ev teherûş bi wa keçikar kir ji xwe piştî wêna hersî keçik yek jê destê xwe lê hilda û şiqamik lê xist. Piştî şiqam lê xist lê nexweş hat çilo hakimê yanî beledkî ye û jinik her şiqamkê lê xist gelekî pê nexweş hat û hersî keçik kirin hepsê de xwişk dûr yek şand jî wa kuşt. Piştî wa kuşt xwe wanî a çara Ev yanî wek bê mala xwe kir, wek methefkê her kes dihat ziyareta wê dikir. Yanî bi navûdeng bû ev çîroka hanê. Ji ber wilo jî Umem Mutehidê sala 1999 ev 25 Mijdarê kir rojik cîhanî ji bo tundiya ser jinê. Ji xwe em dibînin tundiya ser jinê gelek esbabê wê jî hene. Sebebik heye bi rastî jin bi xwe dihêli ku tundî lê bibe. Ev jina ku dihêli tundî lê bibe yanî ew li gor adat û teqalîda û civaka me bi rastî em ê bêtirî xwe ser civaka xwe biştexilin. Yanî civaka me jin daymen dibêje tethiyê dike, daymen tekoşînê dike, berxwedaniyê dike ji bo mala xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo zilamê xwe. Ê wexta ku ev zilam jî tehdê lê dike û zilmê lê dike yanî ew jî dibê ê min ez ê Tedhîye bikin ji bo mala xwe nizanin ku ev zilam hîn jî yanî berdewam dike vê tundiyê. Yanî digê hetkê ev jin jî gelek cara yanî dibê xelas ez hew karim tehmûl jî bikim. Ji ber wilo jî yanî ana em dibînin xeyr yanî xeyr xeyrî vî sebebî jî sebebin hene çandî hene aliyê seqafetê xaseten ku jin şehada wê ji a zilam yanî Bilindtir be, cadî zilam xwe zeîf dibîn, xwe kêm dibîne. Di munasebakê de be tişkî ev tiştê dilê xwe dike, maya dilê xwe derdixi vê jinê biçûk dike. Wê tehmîj dike, wê biçûk dike li ber hevalê wê, li ber yanî hevalnî xwe. Yanî va çi jineke erê dibêje şehadak pê re ye bes yanî tişkî nizan ka tu çi zani, tu jinik î yanî tu ji malê re yî. Wilo wê kêm dike. Ev sebeb jî carna hene îhmal heye di malê de zilam yanî gelek bi rastî me dîtin û li gor pirsgirêkê ku tên cem e malê jin jî yanî dibêjin dibêj ev zilamê me odak li halê xwe çêkiriye ew tenê tê de ye û ev ew telefona xwe ye kitêbnî xwe ne tiştên xwe ne bes nizanin bê di xurfê de di ka çi çêdibe. Ev jin û zarok ka çilo jiyana xwe berdewam dikin, çilo derbas dikin. Yanî ev jî em dibînin wek enaniyet ji aliyê zilam di got çilo. Ya dê em behsa tecrûbeya Şoreşa Rojava bikin. Her kes zane Şoreşa Rojava jî bi şoreşa jin tê naskirin. Ji xwe berî şoreşê yanî jinê me. Rastî gelek tundî û îşkence û bêmafan dihatin. Yanî berî şoreşê belkî nizanîbûn roja 25 ê Mijdarê jî çi ye. Kesî bi bîr netanî. Him jî meselen niha te gote ku em her sal hemleya çalakiya dest pê dikin. Berî şoreşê ev tiştaya tune bû. Lê şoreşa Rojava guhertineke çawa di civakê de çêkir, bi taybet rewşa jinê yan jî jinê roleke çawa di civakê de lîst heta ku bi kuştina asta îro em tê de? Jixwe Şoreşa Rojava bi rastî guhertinek di civakê hemî çêkir. Ne bes dem jinê û jin jî yek ji wa bû a ku nih bi xwe hisiya ku heqê wê hene, mafê wê heye. Yanî bi rastî berê yanî gelek cara zilam jin dihedidan digot ku tu berdanê bixwaz tu xwe berde ez zarokê te nadim te, ez heq û hiqûqê te nadim te, ez nefeqa va zaroka nadim te. Ê piştî şoreşa Rojava û qanûna malbatê hat çêkirin bi rastî ana jin tên yanî hîn jî hene ê ku mafê xwe nas nakin bes bêtirî xwe mafê xwe nas kirin tên wek bê ev pirsgirêka xwe tînin mala jin tên wek yanî pirs dikin ka ku ev heyata min nexweş e ez nikam berdewam bikim vê heyatê ka çi mafê min e çi heqê min e yanî çavê yê jî vebûye Bi rastî ew gava ku ji malê jî avêt dervey malê û kar kir û xebat kir û em dibînin yanî wek bê tevlî gelek muesesata bû, muesesatê xasî bi jinê hene wek Mala Jin û Kongra Star û Weqfa Jinê û gelek yanî muesesat hene taybet in bi jinê. Ew jî karê xwe dikin. Ev gav gelekî mezin bû di alemê hemî de, di aliyê cîhanî de em dibînin ana grûpên ji Ewropa tên, ji Amerîka tên, ji hemî dinyayê tên kar û xebatê malê jin û muesesatê me yê îdara zatî ê ku jin lê kar dikin dişopînin. Yanî ji ber wilo. Ya vê vê şoreşê karîbû guhertinekê jî heta astekê di zihneya zilam diçê ki li devera me guhertinek bi zilam jî çêbûyî yan na? Bi rastî guhertinek belê. Em jî dibînin yanî hinek hene mêrên hene bi rastî yanî ana ji xwe doh perwerda ku me da jin û mêr her du hazir bûn. Ê kîjan rojê yanî wek bê zilama li xwe da tanî ku ev tundiya ser jinê ana di meşê de jî her du bi hev re Çi çalakiyê ku ana çê dibin ji bo Roja Cîhanî a Tundiya Ser Jinê, jin û mêr bi hev re ev tevlî va perwerde û ev perwerde jî hene xas bi zilama yanî li halê xwe ê bi mêr e. Lê heta roja îro jî hîna îşkence li ser jinê tê kirin. Çi cureyên têne kirin? Em çawa dikarin û hinek jin jî hene tundî li ser wan tê kirin hîna newêrên dengê xwe bikin. Mirov çawa karibe xwe bigihîne wan jinan yan jî ew jinaya çawa dikare xwe azad bike û mafê xwe bistîne û li bêdeng nemîne li homberî tundiya li ser tê kirin. Di dawiyê de gotina te ji bo vê çi ye? Ji xwe yanî wek ku te got hene jinên hene hîn jî yanî li gor adat û teqalîda û urf û yanî li gor wek bê malbatê xwe dibêje em fedî dikin. Bi rastî jinik yanî zêdî sîh salî tundî lê dibû û gelek gelek îşkence û tundî û zehmetî û dikişand. Nih berî çend rokî nih hatî dibêje ez hew tehmûl dikim. Ji ber ku yanî bavê min mele bû, şêx bû, niza çi bû, gotî heta ez sax im çêna bi tê tehmûl bike, nebê qîza filan kes wila xwe berda û dev ji zilamê xwe qeriya ya dev ji zarokê xwe qeriya. Yanî wêna ma xwe demirand û zarokê xwe demirand û malbat yanî gelek tehde lê hat bi rastî hatibû ê yanî gelek êşik gelekî zehmet kişand. Ji ber wilo jî yanî em dibêjin Yanî vir mala jinê cê silhê ye, bi rastî berdan cem me tune ye û ê me em dixwazin wa li hev bînin, bes mala jinê çi rojane perwerda dide jin û mêra yanî ji ber wilo jî gelek pirsgirêkê xwe ku ana vê mehê me 57 pirsgirêk me hel kirine di di mala jin de bi rastî hene ê ku zarokê xwe dixwazin, hene ê ku nefeqê dixwazin, hinek zarokin hene vê fetrê yanî ev çend salik e Keçikê temenê biçûk ê ku ji malê baz didin têkiliyê wa bi xortar heyî ya jî ev gelek cara dikevin xeletîna ma ji ehlê xwe tirsin ku yanî li wa xin wa bikujin tehdê li wa bikin baz didin tên mala jin em wa dixin cê parastinê ji xwe cê parastinê jî heyî ê çi însanê jina ku tundî li ser hebe Em wê dixin cihê parastinê heta mişkila wê jî em hel dikin, em radestî ehlê wê dikin. Gelek spas. Saet xweş. Spas xweş. Saeta we jî xweş. Merheba ji te re. Serçava, Tu çawa yî? Sax be, Gelek baş bin. spas. Spas Em te nas bikin him jî erkê te çi ye? Xaliye Ramadan Elî ji bajarê Dêrikê rêveberiya Mala Jin. Baş e. Birêz Xaliya mijarê me di derbarî roja 25 ê Mijdarê de ye. Bi boneya vê rojê tu çi dibêje yan jî îsal we çalakiyên bi çi rengî dane destpêkirin? Bi boneya vê rojê em dibêjin li dijî hemû cûreyên tundiyê li ser jinê û dagirkeriyê jin jiyan azadî. Me rastî ev demek bû me haziriyê hemla dijî tundiyê dikir li ser jinê hem di aliyê muhadera de hem di aliyê hişyarkirinê ji bo jina. Meş haziriyê meşê jê re hatin kirin çimkî yanî ev e Ji hinga me bîr bîrî heta weke niha jî jin di bin tundiyê de derbas dibe û tê jiyankirin yanî hemû jî divegerê adet û teqalîdê me yê baviksalarî yanî hem yanî ji beriya şoreşa Rojava bi rastî jinê xwe nas nedikir. Rastî hemû cûreyê tundiyê dihat ji aliyê Zihniya sultewî ya desthilatdariya zilam, lê ema piştî Şoreşa Rojava bi fikr û felsefa serokatî, bi rêya perwerda, bi rêya tewîyê bi rastî jinê xwe nas kir. Jinê xwe nas kir û jin ser xwe sekinî û jin niha li hemû awaya ser xwe sekiniye. Em dibînin çawa ye meselen niha Tişta yanî herî bal dikişênê û berçav ino saziyê xweser yê jinê hatine avakirin, Kongra Star, Mala Jin, Weqfa Jin, em bêjin lijnê me yê civakî yê jinê hene, yanî bi hemû awaya bi rastî jin bi hemû em bêjin Nuqatin hene yê esasî ji bo jinê şiyarkirin gelekî tê de çêbû. Baş e. Rixmî ev qas gavê gotegotin birêz Xaliya, jin azad bûye yan jî hîn di civaka me de jinên neazad hene, rastî tundiyê tên? Bi rastî em bêjin 100% jin azad bûye, jin azad nebûye. Niha yanî ez dibînim, gorî ez dibînim amilê herî esasî ji tundiyê qebûlkirina jinê. Jin bi xwe amilê tundiyê ye. Yanî jinên men hene hê jî bin tundiyê de mane. Çimkî zeîf in, şexsiya wan zeîf e, ew qeweta wan nîne, ew cir'eta wan nîne. Bi rastî me jî wek jin me nekariye hê jî em xwe bigihînin hemû jina bi rastî. Yanî jinê me hene hê bin tundiyê de ne û yanî heyata wa ji bin. Tundiyên bi çi rengî hîna li devera me pêk tên birêz Xaliya? Yanî cureyên ê ku li ser jinê şidetê ku li ser tê kirin bi taybet wek mala jin e. Bûyerên bi çi rengî di nava civaka me de hîn hene? Xwedê bûreyên nav civakê de bi rastî bûreyên gelekî cuda cuda hene. Piştî tevan piştî ev şoreş çêbû Hinekî tevlîhevî çêbû, koçberî çêbû, miletê ji derve tevlî miletê me yê va dirabûn. Bi rastî him jin tê îstixlalkirin bi rêya telîfona, jin tê firotin bi rastî yanî gelek ew hene. Hinek dixin hacetê madî bes madî nabe tiştekî esasî ino jin Were îstixlalkirin û were firotin. Di aliyê tundî de, di aliyê lêdanê de, lêdan yanî hê jî jinê me hene rastî lêdanê dixwin. Îstixlal ji aliyê xorta ji bo keçika çêdibe. Gelek rê û rêbazê tundiyê ser jinê têne. Ti ji bajarê Dêrikê ye mînak di sala di fiyê sala derbasbûyî de bûyerên kuştina jina jî bi we re derbas bûn birêz Xaliya? Bûyerê kuştinan jinan derbas nebûn bes bûreyên întîharê çêbûn di bajarê Dêrikê de du bûyer sê bûyer çêbûn cemea. Te behsa gelek cûreyên îstixlal û her wekî din û tundiya li ser jinê kir. Em çawa dikarin li hemberî van tundiya bisekinin birêz Xalî? Xwedê em wekî jin bi rastî heta tişta tê ser milê me bi rastî em dikin. Yanî em nabêjin 100% hin kêmayî ji alî me jî çêdibin em nikarin xwe bigihînin hemû jina. Teban ew jî bîkûn qeweta me têrê nake. Hê jî yanî em em mihawelê xwe dikin bi rastî em xwe bigihînin hemû jina ji bo hişyarkirin nav jina te çêbê bi alî muhadera. Nihayê me wek. Zagonên jin bin destê me de hene, em komîna de didin, em belda de didin, gunda de em zagonê jin şîrove dikin. Ji jina re taban ji zilama re jî em nabêjin jin tenê hişyar kirin tewîye ji zilam xwe re jî divê. Bilexes niha mukewînê me yê ereb tundî gelekî ser jina heye. Jin bindest e li axir derecê. Şexsiya wê zeîf e, hê xwe nas nekiriye. Em jî gorî qeweta xwe, gorî îmkaniyê xwe em muhawele dikin xwe bigihînin hemû jinê tundî ser wa heye. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî û saeta we xweş. Gelek spas. Ser çav. Sağ olun. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku em di nav jinên deverê de geriyan, em derbasî saziyê jinan, Kongra Star, Mala Jin û her wekî di bûn, wan jî di derbarî 25 ê Mijdarê de helwestê xwe, nerînên xwe û rewşa jinan li deverê anîne ziman ku heta radeyekê jin azadiya xwe bi dest xistiye lê hîna jî tundî li dijî wê tê kirin. Rêxistina Sara ku bi taybet rêxistineke li dijî tundiya li ser jinan kar û xebatê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike, me dixwest dawiyê de em wan jî bibînin ka li devera me di sala 2023 de çi qeyse tundî yan jî bûyerên tundiyê li ser jinan tomar kirine, him jî ka çi cureyên tundiya bi taybet li devera me hene, em çawa dikarin li hemberî van tundiyan bisekinin, di riya zagon de ne yan jî bi awayên dîtir de ne. Li vir jî birêz Arzo Temo bi me re amade ye, hevseroka yan jî seroka rêxistina Sara ya li dijî tundiya li ser jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê mêvana me ye. Birêz Arzo di serî de em spasiya te dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Gelek spas ji bo we, ez kêfxweş im bi hatina we. Gelek spas. Birêz Arzo mijarê me di derbarî roja 25 ê Mijdarê de ye, ji xwe jî roja 25 ê Mijarê dîrokeke cîhanî ye ku yan jî roja cîhanî ya tekoşîna li dijî li ser jina ye. Em dixwazin nas bikin yan jî destpêkê de bi boneya vê rojê gotina we çi ye weke rêxistina sar? Ji xwe wek hûn dizanin 25 Mijdarê roja cîhanî ya li dijî tundiya ser jinê hemû jinê cîhanê derdikevin kolana bi slogana bi rengê xwe bi şiklê xwe nî jinê nerazîbûna xwe şanî hemî dinyayê dikin Slogana davêjin hemî slogan dibinê dijî tundiya li ser jinê. Em jî wek jinê Sûrî û bi taybet jinên Bakur û Rojhelatê Sûrî em vê roja han gelekî yanî kar û xebata em dikin, fealiyatê me hen bûn, bernamicê me hebû. Ez destpêkê bêjim tundî yanî tundî bi rastî tundî ne li Sûrî û Bakur Sûrî Bakur û Rojhelatê Sûrî tenê heye. Yanî bi taybet tundî li hemî cîhanê bela kiriye. Bes bi îtîbar eno em civakekî zikûrîn in, hîn adat û teqalîd, hîn muteqedatên eşairî, hîn sîstema babiksalarî, hîn zihniyeta zikûrî bi îtîbar em di civatekê de nin. Ev heme bûyerana di civaka me de berdewam in bi rastî. Ji bo van bûyera heger em nikaribin em nikaribin em wana ji binî ji kokê rakin em hinek sînora deynin. Yanî wek hûn dizanin jinê me li heta ahnakê rexmê gon zagon yên rêveberiya xweser ji bo jinê biparêze deynin ama hîna kuştina jina berdewam e, hîna tecawizkirin berdewam e, hîna lêdan û lêxistin berdewam e, hîna zewaca bi temenê biçûçik berdewam e, hîna pir jinîn berdewam e. Rexmê ku qanûn jî heye û jinê diparêze. Teb'an ji bo vê roja han bi rastî me jî kar û xebatê xwe amade kir, me pêncî mehê bû beyan hat xwendin bi hazirkirina hemû komaleyên ê ku jin yê ku li Qamişlo tenzîmat û jinên musteqil ji xwe beyan hat xwendin û bernamica wê jî hat eşkerekirin. Ji xwe bernamicê me jî em fîlêksat bûn, me fîlêksat di bernamicê me ji xwe mişterek in bi bi ofîstê me pênc ofîst jî ji xwe girêdayî me nin, ofîsta me nî Heleb, ya Kobanê, Sirrîn, Eyn Îsa, Hesekê û sê kampe jî girêdayî me nin, Waşokaniyê, Serêkaniyê û Kampa Newrozê. Ji xwe bernamicê me mişterek bûn. Ji xwe destpêkê piştî beyan hat xwendin mubaşereten hem semîner jî hatin dan. danîn. Ji xwe mijarê semînerê me jî tundî bi şekilkî am bû, esbabê wê, enwaê wê û hilûla çareseriya ji bo em vê tundiyê bisekinînin. Ev mijar bûn û îbtîzaz îlkitronî jî bû bi seraha ji ber gelek mijarê îbtîzaz îlkitronî jî niha ka di dema dawî de bi sebebê vê îbtîzaz îlkitronî hinek keçika xwe jiyana xwe jî bi dawî kir bi bi riya heger tehdîdê be heger ev jî me ev weke hemlakî tewawî em pê rabûn îşyarkirin û her du cins jî me îstihdaf kirin. Teb'an fîlêksatin hatin daliqandin di medxelê bajara de û ji xwe ew semîner bûn û ji xwe îstitla' re'î jî heye. Em vê rojê em rojek me'yar kir em derdikevin kolana em nerînên jinên civakê, jinên muesesata ji bo vê rojê nerînê wa çi nin û çi dibêjin û ji xwe tensîq bi bi Meclisa Jinê Olî bûn. Me wek panêlek jî çêkir, wek nedwak hîwarî bû li Weqfa Jina Azad ya bajarê Qamişlo. Ji xwe nedwa me ser du mehwera bû. Mehwera ewil tundî di nezera dînî de û tundî alî milê civakî û qanûnî bû. Gelek di vê nedwê de gelek mudaxelat hebûn, pêşinyar hebûn, muqterehat hebûn bi rastî û tensîq jî bi bi Meclisa Jinên Bakur û Rojhelatê Sûrî û Komeleya Şawîşka jî yar kirine em gundê Jinwar em ziyaret bikin ew jinên ku rewşa wan jinan ew jinana li wê de tişt dikin xebatê wan rewşa wan em em binerin di çi astê de. Birêz Birêz Arzu li devera me kîjan yan jî bêtir çi cureyên tunda hîna di nav tundiyê di nava civakê de berdewam in? Kîja bêtir cure li pêş? Hinakê bi rastî di cihê pêkhatiyê Benî Ereb de cûreyê tundiyê bi rastî hînakê berdewam e. Ji ber wilo tensîqa me bi bi Kebecêr hat çêkirin, em ji bo em semînera bidin, em hêdî em dibistana em îstihdaf bikin, merhelê îdadî û senewî di çar navçe hat ji ber eyarkirin, navçeya Til Hemîs, Til Ibrak, Til Koçer û ceza û tevl û mamostê di wa dibistana de yanî semîner ji war hatin danîn. Semînerê me jî tewîye bû bi rastî îşyar kirin. Ji ber hîna zewaca bi temenê biçûçik li wê de gelek berdewam e. Hîna neqebûlkirina wa de ji alî milê pirjinî de neqebûlkirina wa ji vê qanûna han re me wa dan me qanûn ji war dan naskirin ino heta şerîetê heram kiriye ne helal kiriye. Men rêbazên şerîetê hatine bi şaş hatine şirûvekirin û hatine fêmkirin di nava civatê de û ji alî vî milî de hîn kuştina jina di binê daî bî daî şeref yanî binê navê şerefê de hîna jin li wa herêma gelekî tên kuştin yanî bi rastî. Di sala 2023 de we dikarîbû çi qeys bûyerên tundiyê û kuştinê û şkenceyê li dijî jinan tomar bikin birêz Arzu? Ehnakê gohegir em herêma Cezîrê biqarinînin bi herêmên muhafazê Sûrî, herêman Reqa nisbeta tundiyê di herêma Cezîrê de hinkî nisbeta wê kêm bûye. New'en ma nisbet kêm bûye bes ne wek salên ewil. Çima ino nisbet? Qanûn hinek hatine tebiqandin bi rastî. Qanûnê got hundirê mehkemê ê ku rêveberiya xweser yanî tikaribê qanûnê ê bi taybet ê jinê yanî serê 50% hatine tebiqandin ema hîn kuştina jina teqrîben nisbeta jina hîn du meh mane ji xwe em her şeş meha em halata tewsîq dikin û em didin ragihandinê teqrîben zêdî 40 40 jin hatine kuştin ser destê zilama. Teb'an bi bi yanî îhsaiyata me wek merkezî û mekatibê girêdayî bi me ve îhsaiyata me bes bi şekilkî giştî em karin meselen ji asayîşa jin bigirin nisbet bes ê me wek lain em wa tewsîq dikin û em va halata dişopînin û em di celsata dirûdinên di hundirê mehkemê de. Hûn rêxistinek in, helbet tîkelî we bi rêxistinên cîhanî jî hene, bi yê derdorê jî hene. Bi kurtahî dixwazim behsa wê mijarê jî tu bike, rewşa jinan di herêmên dagirkirî de çawa yî birêz Arzu? Bi taybet Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî. Tamam. Ji xwe ve hûn dizanin herêmê me sê herêmê me hatin dagirkirin ji alî milê hikûmeta Tirkî de Serêkaniyê ye, Serêkaniyê ye, Efrîn e, Girê Spî ye. Ev vana jî ev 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 fesailên irhabî gelekî ji aliyê min qîbelê dewleta Tirkî li wê de cihê xwe girtinin. Agahî heye yanî jin li wê dekê jin tên kuştin bi seda, jin tên tecawizkirin, jin tê lêdan, tên veşartin, tên revandin. Ema qedayê wanan, dozê wanan hemû dibin didd meçhûl. Çima? Ji ber qanûnên sarim tune, muhasebe li wê dekê tune, munezematên ê ku mafê jinê qaşo diparêzin, dibêjin em mafê jinê diparêzin, em wek rêxistin sara em nikarin derbasî wa herêma bibin bi rastî em nikarin. Bes yanî ew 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 munezemat, ew rêxistinên jina ê mafê jinê diparêzin yên nav dewletê netewî karin yanî karin derbasî va herêma bibin, karin ehsaiyata bigirin, karin tewsîqa bikirin, karin piştî tewsîqata karin yanî radestî mehafilê duwelî bikin, ragihandinê alemê bikin, ji ber ev fesal ilê han kesik tune muhaseba wa bike. Gava muhaseba hebe bi taybet hikûmeta her jinekî ku tê kuştin, her jinekî ku tecawuz kirin dema dawî we dît Çi qasî keçikên qasir, çi qa keçikên temenê biçûçik li tecawizkirinê hatin rastkirin, ema dozê wan bûn di meçhûl. Baş. Birêz Aso dema me bi dawî bû, dixwazim dawiyê li vê yekê ji te bipirsim. Yanî li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê di sala 2023 de 40 jin hatine kuştin we tomar kiriye. Helbet wê bi hezara bûyerên lêdanê hebe, îşkenceyê hebe, bêjin bi awayekî zimanî be, lefzî be, Jin rastî îhaneyê tê û her wekî din tê. Ji bo ku em bi dawiya van tundiya bînin yan jî van ev tundî û îşkenceya li dijî jinê bînin, dawî li vi kuştina jinê bînin te got bi destê zilam, pêwîstî bi çi heye birêz Arzo bi kurtayî? Niha ka destpêkê gi em qewanînên qewanînên sar im, qewanîn em qewanînan her mêrekî ku jinekê bikuje em qewanînê uqûba herî cezayê herî Giran em di heqê wî de bibirin. Bi rastî bibe radeek ji her kesê bêje go ez jinekê bikujim wê hesabê min ev qas be. Hesab ev qas ji min bê xwestin. Yanî û ya di dwa yanî wek em bêjin neşr el we'y yanî neşr seqafet el hîwar ne hîwar meselen hilûlê wêna hîwar nîqaş em vêna em her du cinsa istihdaf bikin rastî hem jin û hem zilam di riya semînera de tew'iye işyarkirin ji bo civak. Taybet civaka pêkhatiyê me nî Ereb. Gelek spas ji bo te birêz Arzu. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Belê. Temaşevanên bernameya Dorbîn ev bû hevdîtina me birêz Arzu Temo re, Seroka Rêxistina Sara ya Dijî Tundiya li ser Jinan li Herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyeyê behsa rêzçalakiyên xwe kirin bê îsal çi qêz çalakî kirine da ku tew'iye, seqafet, hişyarkirin di nava civakê de, di nava jin û mêra de bê belavkirin. Behsa bûyerên ku hîna li dijî Jinan têne kirin bi taybet li herêmên pêkhateyê me yên Ereb hîna jî tundî û îşkence û lêdan û kuştin li wan herêman pêtir e ji herêmên Cezîrê. Li Cezîrê heta radeyekê dibêje zagon hatiye rûniştandin lê hîn jî kêmanî hene. Behsa herêmên dagirkirî kirin ku rastî rastî rojane rastî revandin, îşkence, tecawiz û destdirêjahiyê li dijî jinan tên. Banga wê ji rêxistinên cîhanî re hebû ku li hemberî van Kiryarana rawestîne. Di dawiyê de behs kir ku dibêje gereke qanûneke hebe, cezayeke tund li dijî wan zilamên ku kuştinê dikin bi taybet zagonek hebe ku nebe yan jî bibe rade ji xeyrî wî re ku nikaribe jinekê din bikuje, zanibe wê heq jê bê xwestin, wê ceza li dijî wê bê birîn, cezayê herî giran doza wayê ku li wan însanana bêne birîn him jî di riya belavkirina seqafet û tew'iye û Hişyarkirinê de di nava civakê de gerek e roleke wilo jî bê lîstin. Her jineke jî ku rastî îşkenceyê yan jî tundiyê tê, bêdeng nemîne, berê xwe bide saziyên jinan li devera me, li her taxekê, li her bajarekî sazî û rêxistinên parastina mafê jinan dike hene temaşevanê me. Li vir jî em bernameyê xwe bi dawî dikin heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.